دمخوش تماشاوانین هیجا از جمال باتون ده برنامه یا ایرویا باسی روش ده گل روجوای کردستانی در روجوا جهانی بتایبتی در روجوا کردستانی ده خودی جهک تایبتمنده باندور آلوزیا هرمی و روشان افخویی جدر وی آسوده گشت راستی یک امیدوار آدستلاتی و بری و برنی روجوا درخستیت رودان دوهی لباشوری کردستانی به ایریشا پکک لسر پشمرگین کردستانی پیکاتی یکسر لروجوای کردستانی باندورا خو نشاندان هیده ریشی ناوندین پارتیین کردستانی به تایبتی ین انکسی کرد. نها دلگاسیونک انکسی به بانگوازی فرمیل امریکای هفدیت نام به برپرسین امریکی را لدار دکن. لسر وان خالان امدید تور اما یاد دوم ده جستودیو اما یا واشنگتنی لگل برپرسی پیوندین در و یه انکسی کامیران حاجو به آخر. رودان لباشوری کردستانی دوهی پیکاتی لباکوری کردستانی جی دلگرانی پیدا کریه. پارتیین کردستانی رایا گشتی یا باکور به هرگلی بالا خودیده دی دنیای کرده چه رو دیده؟ لسر وی بابتی جی امده تور اما یا یکم ده استودیو اما یا دیاربکری لگل نویسکار لیکولینر سعید بروش قصه بکن. دم خوش که سعید دست پی که ده از بوی دست پی بکم رودانین لباشور دوهی رودایی لباکور چه باندور کرن؟ او چاواجی هاتن هلسنگاند؟ بگمان جبر ده حتی رو دناو جواتا کردان دناو کردان ده چیبونا شر چیبونا نخوشیه کی اگر شرکی هبه عالی هر دو عالیا کرد بن او مروا دلگران دکت ببینه به هستی نتوی مروا دلگران دکت لی دما کو ام عالی وی سیاسی بنرن وسا خویایا او شرکو دو چیبو او سدمه کو تی نشاندان داخویانیت کو جالی هر دو عالیا هاتن بلاف کنن وسا خویا دکه هر وکی شرکی فرض کریه لسر کردابو او عالیه کی وی شر فرض کر او قوناغا وان تکلیا گیشته شرکی گرم بدیتنا من او تو برجواندی ملت کرد وی شر دا تونه ام موسا زانن کو کک مسعود امام جلال لبر پارلمانتو باشوری کردستان سوز داون ملت کرد کو وی جاره کی دن شر دناو کردا دا چینه به لیوسا خویا دکه هیز حریم دولت حریم به دست هنک کردا دخوازن وی سوندا کک مسعود امام جلال پوچ بکن کردا برا هف بدن بدیتنا مı تشکو دوچه bu başvuru Kürdistan'ı لخانه سوری پروواکاسیون کی دولت هرمی بون او PKK بخوجی bu malzeme ve provokasyonu. Kek Said her vahad raya gişti de veki tekerem kiri daxuyaniyen aliyan hatedayin li her vaha Bakuri Kürdistan'ı ji aliyen Kürdistan'ı li aliye ki li her vaha koma civata demokratik awan jî daxuyanî dan ger tuwan daxuyanî wana ji me re binirxînî. Yani ew daxuyanî ku belav bûn em zanin daxuyanî gelek cara heman tiştêne gotin tu wextekî PKK û rêxistinê bi ser PKK ve roja ku PKK çêbûye heta îro kêmasiyekî qusûrekî PKK qebûl nekirine. Lê dema ku em daxuyanî serkirdeyên PKK binirin ew hedefa siyasiya vî pevçûnê em bêjin hêzê paş vê pevçûnê destê paş vê pevçûnê bi eşkerayî diyar dibe lê ew rêxistinê ser PKK ve rêxistinê ku dilxwazê PKK ne rasterast pê ve girêdayîne daxuyaniyê wan her parastina PKK'ye ew ez bawer dikim milletê Kurd îqna nake gotinê wan lewra daxuyaniya yek ji serkirdeyê PKK Rıza Altun ji hebû îro ane fêda me xwend dema ku em bala xwe bidin vê daxuyaniya Rıza Altun diyar dibe ku armanca siyasiya vê êrişê çi ye û paş wî de çi heye Rıza Altun daxuyaniya xwe de wisa dibêje em piştgirî didin yek parastina yekîtiya Iraqê PDK dixwaze Iraqê parçe bike PDK dixwaze dewletekî Kurdistanê çê bike em dewleta Kurda naxwazin
yekîtiya gelan em diparêzin. Divê siyaseta dewletxwaziya serxwebûnxwaziya pedekê bêpûçkirin. Heman meriv berdewamiya daxuyaniya xwe da dibêje lazima kongre netewî bê çêkirin. Baş e wa dünya dema ku li me temaşeke li van daxuyaniya temaşeke. Ew ê dünya bi me nekene, ew ê nebêje te hem dewleta Kurd naxwazî, te hem dijî dewletê, te hem parastina yekîtiya dewletê dagirker dikî, hem jî tu dibêjî kongre netewî, dünyayê de kongre netewî bo çi çêbûye? Kongre netewî bo milletekî bindest, îrada dewletbûn û serxwebûna wî milletê pêktîne, armanca wî pêktîne. Eger armanca we dijî serxwebûn û dewletbûna milletê Kurd be, bawer dikim ew gotinê ku têne gotin di çarçova demokrasiyê de, di çarçova biratiyê de ji xeynê mistana pejnê mirovan tu manekî siyasî îfade nakin. Bi van daxuyaniya bi dîtina min aliyê xwe, terafê xwe rêxistinê bi ser PKK ve alî û terafê xwe diyar kirine. Ew parastvanê siyaseta statûkoya dagirkera dewletê herêmê ne. Gotinê wan jî di vî çarçoveyê de tê kirin. Ji xeynî hin şexsiyetê ku ser navê xwe, ser şexsê xwe daxuyanî didin, bêguman ew daxuyanî wanê erênî jî makulin divê her Kurdekî bide. Wek daxuyaniya Mamoste Kadrî Yıldırım ku serhatina Kek Mesûd û ala Kurdistanê dabû, însanê wisa makul jî hene, gotinê makul jî dikin. Divê em van gotina zê erênî bibînin, piştgirî bidin van gotina. Belê Kek Saîd lê her wiha li daxuyaniya Rıza Altungo yekî ji serkirdeyê PKK'ye te bi xwe jî diyar kirî, dest nîşan dikin ku kongreya netewî divê pêk werê. Ew argumentên din jî li dijî dewletbûna Kurdistanê ê ku Rıza Altun dest nîşan kirin, lê li vê derê tiştekî guder dikeve pêş. Niha PKK ji aliyekî ve rêzê li serveriya Iraqê, rêzê li serveriya Îranê, rêzeke gelekî mezin li serveriya Sûriyeyê digire ku ew bi xwe jî dewletên neteweyî ne, heta dewletên wisa neteweyî ne ku di nav xwe de hebûna tê etnîsiyetiyên din, tê pêkhatiyên din qebûl nekirine, mafê wan qebûl nekirine. Tu serveriya wan qebûl dikî, lê li Herêma Kurdistanê serveriya Herêma Kurdistanê pêvajoya dewletbûna Kurdistanê de diva ev alozî jî tu derdixî pêş. Gelo raya giştiya Kurd wê çerçevê de weke nivîskarekî, weke lêkolînerekî tu çawa dinixîn raya giştiya Kurd vê yekê çawa dihelsingêne? Raya giştiya Kurd ew ku têkiliyê me hene qasî ku em dişopînin û em dipeyvin bi wana têkiliya me heye. Ez bawer wisa dibînim ku tu Kurdekî ji vê kiryarê, ji vê nêrîna PKK nememnûn e, bi awakî dijwar, dijberê vê nêrînê ne, vê nêrînê tu fayda wî ji miletê Kurd re tu ne. Lê em çi bikin mixabin wisa xuyaya ku dewletê herêmê siyaseta PKK bin bandora wan daye û çi pêdiviya siyaseta dewletê herêmê hebe PKK li gor van pîvana, li gor ajanda wan tev digere. Eger ew ajanda nebe ji bo milletekî bindest ra, neteweyekî bindest ra kîja alî dünyayê tu ji kî pirskî tu bêjî dewlet bûn, azad bûn, mafê wî ye ya ne mafê wî ye, ez ne bawerim yekê biyanî be ya hundir da tu însanekî bêje 40 milyon Kurd mafê wanê dewletbûnê tu ne. Baş e birayê ezîz, tu parastina dewletbûna Filîstînê dikî, 22 dewletê Filîstîn Ereba hene, Filîstîn wê bibe 23. Tu parastina serwerî û yekîtiya axa Iraqê dikî, tu parastina serwerî û yekîtiya axa Sûriyê dikî, tu parastina serwerî û yekîtiya axa Tirkiye dikî. Tu ma ew Kurdê ku aqlê wî serê wî dabe. Hinek hesiyeta netewî û Kurdbûnê Kurdistanî pê re hebe. Ew ê nebêje gelo ew zarokê me bo çi hatin kuştin? Zarokê me çima mirîn? Ew zarokê Kurdanê ku hatin digel te
şer kirin, canê xudan şehîd bûn, evana çima mirin? Ew ê nepirsin. Bêguman ew Kurdê ku piçekî hesiyeta netewî û fikra netewî pê re hebe, ez bawer dikim van pirsa yek û yek ew ê bipirse. Yadin ew tiştê ku Kurd dixwazin, dewletbûn ji hemû mileta re mibaha, ji Kurda re heram e. Hemû her dewletekî Ereba hene ku hin dewletê wan, nüfusa wan qasê bajarê Diyarbekir tune ye. Ti wî dewletê meşrû dibînî, ti dewletê dinê ku hîn rêdane ti vana meşrû dibînî, û tu ji bo 45 milyon Kurda dewletê meşrû nebînî, tu bêjî ew dewlet dijminatî dixe nav miletê rojhilata navîn. Ez wî siyasetekî korfamî dibînim, siyasetekî bi niyetekî xerab dibînim. Wek Kurdekî ez wî siyasetê nebawerim. Tu Kurdekî aqlê wî serê wî dabe, wî siyasetê beecibîne erê bike. Belê her wiha ger Mafê milletê Kurd e ku li ser axa xwe serwer be, ji xwe milletê ku li ser axa xwe serwer nebin, ser coğrafya xwe serwer nebin, nikaribin ji bo dahatûya xwe, qedera xwe bi destê xwe diyar bikin. Ew millet kolene bindestin, çi mafê îdarî bi dest dixin bila bixin, ew nayê mana azadbûnê, nayê wateya azadbûnê. Herhalde bi van daxuyaniya wisa diyar e ku PKK dibêje bila koletiya milletê Kurd, bindestiya wî, rezîliya wî, perîşaniya wî bidome. Lê bes statûkî me hebe, ez ser Kurda xwedî gotinê bim, xwedî hêz bim, ez kar bim, tesîl wan kim, ez ê wan bi rêve bibim. Kek Saîd em werne ser hin bûyerên ku Rûdayî. Ew heman dem fantaziyê çepgirê Kek Saîd, niha duhî li piştî bûyerên li başûr Rûdayî, li Xanesorê Rûdayî, hêzên PYD ve girê dayî li Rojavayê Kurdistanê êrîşî Partiyên Kurdistanî, nivîsgehê Partiyên Kurdistanî kirin, gelek serkirde û endamên Encumena Niştimanî ya Kurd û Sûriyeyê hatine girtin. Lê babetekî ku ez dixwazim bigirme dest ew e ku sembolên Kurd, sembolên Kurdistanî, nirxên Kurdistanî bi destê wan ji wan ciha hatin avêtin û pêl wan sembolan kirin. Hatine sûtandin ew sembol. Berî di sê rojan gava ku li Tirkiyeyê di pêşewazîkirina serokê Herêma Kurdistanê bi ala Kurdistanê de heman helwest nîjadperestên Türk li hemberî ala Kurdistanê nîşan dabûn. Gelo wekî nivîskarekî, weke lêkolînerekî, tu ferqa di navbeyna va her dû yani xwenêzîkirina her dû sekna de tu çawa dibînî? Tu fark nîne. 400,000 Kurdê Kurdistana Rojavayê Kurdistanê ez zanim, Başûrê Kurdistanê bicî bûne. Gelek kesê ku yeka yek têkiliya me heye ji partiyê cuda cuda. Alaqatê me hene, demdema em telefonên bi hev re dipeyvin, danû sendinê me heye em dişopînin. Ew tiştê ku PKK ya PYD Rojavayê Kurdistanê de ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê re rewa dibînin, heman tişt vira dewleta Türk bi serê wan da tîne tik li hemberê wî tune ye. Lê mixabin wê derê Kurdê bêçek, Kurdê bêqewet, Kurdê bê hêza çekdarî dikevin bin pêlê berpêlê tundrewiya PYD, YPG an jî rêxistinê bi wan ve giredayî. Em zanin berî 2 sala jî li Amûdê bû. Êrişî gelê sivîn jî kirin, 13 kes hat kuştin. Ew helwest tu îzahata wî tune. Tu ferqa vî helwestê û nijadperestê Tirkê ku vira nijadperest, Stalînîst, çepgirê neo faşîstên ku li Tirkiye reaksiyonê dijwar li hemberê ala Kurdistanê nîşandan, tu ferq nabera wî helwestê û vê helwestê da nîne. Eger bi rastî jê em bixwazin yekîtiya milletê Kurd çêbe, lazim e
di bingeha wî yeketiyê da serxwebûn û azadiya miletê Kurd esas be, berjewendiyê rêxistinê nekevin pêşiya tiştê ku îro Rojavayê Kurdistanê çêbe jî lazim e peye de bi enekesê ra bi hemû partiyê Kurdistana Sûriyê ra berhev be, bi hev re biryarekî bidin, bi hev re tev bigerin. Gelo tu ciyê ku te bi dest xistiye bi zarokê xwîna zarokê Kurda, tu bi rehetî van dera radestê rejîma dagirker dikî, wek mînaka menbîçê. Sibê roj mimkun e tu dêrikî jî teslim bikî, tu qamişo zî teslim bikî. Hemû ji bo çi? Ji bo ku dervayê min Kurdekî din vira xwedî gotinê nebe, hebûna wî tu nebe, her tişt bi gotina min be, bi kirina min be. Pêdiviye lazim e gavekî zûtir ew helwesta hegemonîst, monopolist dev jê bê berdan û hereketekî Kurd bi taybetî li Bakur, Rojava, Rojhelat nebe malzemeyê dewletên dagirker li ser xetekî netewî Kurdistanî şorişgerî eger yeketî dixwazin, eger azadiya netewa Kurd dixwazin li ser xetekî netewî nêzîkî hev bibin, piştgirî bidin hev. Ev 100 sal e qasê îro fırsat ji miletê Kurd re çê nebûye ku miletê Kurd jî wekî hemû miletê din bi kêmanî wekî Ereba, Farisa, Tirka xwedî dewletekî xwe be. Lê îro ew fırsat çêbûye, piştgiriya cîhanê heye, rewşa miletê Kurd nav xwe da erêniye ne wek destpêka 100 sala bîsta ye. Divê ew fırsat ji dest neyê reverandin kî di vî fırsatê da siyaseta ku bide meşandin, siyaseta wî ji bo pûçkirina vî fırsatê be, siyaseta wî ji bo pûçkirina armanca rewaya miletê Kurd be, ez bawer dikim dîroka Kurdistanê da, tarîxa Kurdistanê da wê ew alî bêne darezandin, tarîx ew ê ciyê wan dîrokê da diyar bike. Lazim e hemû rêxistinê Kurd bi awakî hesas vê pêvajoyê taqî bikin û nebin malzemeyê dewletê dagirker. Belê. Ew siyaseta ku tê meşandin ne siyasetekî durist e. Belê kek Saîd her wiha gava ku em têne ser em werne ser rûdanên got li Şingalê Rûdayî û pirsa serwerî û pirsa hestê gel li wê derê. Niha li Herêma Kurdistanê gelek caran ji aliyê Serokatiya Herêma Kurdistanê, ji aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê, ji aliyê hemî destgehên li Şingalê heyî, ên civatî, civata rûhaniya êzdiyan, bingeha Laleş, hemî civatên sivîl ê êzdiyan heyî daxwaza derketina hêzên PKK ji Şingalê kirin got astengên niha li pêş ji nû ve avadana Şingalê bixwe jî gava got PKK ji wir dernakeve. Bi ser van hemî daxwaziyên hem civata sivîl, hem civatên hikûmî, hem dezgehên hikûmî, hem dezgehên sivîl, hem serveriya Herêma Kurdistanê, gelo raya giştiya Kurd li Bakurê Kurdistanê ji va rastiyên ku li Şingalê û derdora Şingalê rû didin baş agahlar. Bêguman dünya gelek piçûk be îro her însanekî birêya medya sosyal deqe bi deqe taqîba van bûyera dikin. Ê ku bala wan dikişîne Bakurê Kurdistanê tu bi kîra dipevî li kê derê rû dinî mesele mijar sohbet ev bûyerê ku qewmîne ew bûyerin birêya medya sosyal gelek tiştê belav kirin. Her daxuyaniyê ku em bêjin cemaata ruhaniya êzdiya belav kiriye, daxuyaniyekî pir makul e. Em zanin ku destpêka êrişî da qasê makulbûna daxuyaniya cemaata ruhaniya êzidiya daxuyaniya Hecdê Şabîzê ew qas manîdar bû. Hecdê Şabî destpêkirina bûyera da daxuyaniyekî belav kir. Got bi tundî em êrîşa ku
پدکی پیشمرگه بسر هبه شیوه آنیه ام تندی پروتستو دکن ام نرازینه ام و یکی قبول ناکن بله هر وها هشتا شعبی هزین یه بشه وکی هزین خو بناف کرن گوتن کو ام قبول ناکن هزین پیشمرگیان گوچونه ویدری کو ایریشی هزین ما ین یه بشه کرن وسا بناف کرن اگر تو عالی قانونی دا بویر بنری حجد شعبی پارلمانتو عراقی دا وک هزکی فرمیا دولت عراقی هاتن قبول کرن او سه اگر هزکی بیانی لشنگالی هبه دوی او دولت عراقی یانجی حجد شعبی جبو درکرنا و هزا بیانی لازمه پشگیری بدن او داخویانی بدن لی تشتکی پر بالکیشه او حجد شعبی لهمبری پارچکی کو کردستان پارچکی دولت عراقی به قانونی ایرو دولت عراقی دولتکی فدراله کردستان هرمکی فدراله ناف دولت عراقی ده اگر تنگاسی کی ایریشه کی هزه کی بیانی کردستان ده هبه ایریش بینه سر هزه فرمیه کردستانی پیشمرگه هزه فرمیه کردستان پارچکی ناف دولت فدرال عراقی ده دوی حجد شعبی دجی وان هزا داخویانی بدانه دما کو حجد شعبی امبر زیزان معاش زیددان وان پشگیری زیددان وان چک زیددان وان و به اشکری امبیجن به تایبتی آلی گری مالکی به دمج و مساجن جور به جور گلک جاروانا اشکره کرن گلک مانی داره اف داخویانه حجد شعبی لازمه هر کردکی هر آلی گری کی پککی بخوازی لسر و داخوانی حجد شعبی بفکره حجد شعبی هزی ملیتری دولت ایران و عراق نه اگر او بخواد دوی شره دا عالی بن او دیاره کو دخوازن چه بکن دولت هرم عراق ایران دخوازه چه بکه چما وان پرووکاسیونه چه دکن او ناو نشانه و پرووکاسیونه دیار دبه بگمان هر کردکی جوان داخوانیا عجزه و دخوینه تعقیب دکه لیالی دن امزانن کو مدیا سوسیال دا بتایبتی مدیا دست پککی دا گلک دروی قریش به سویه گوتنه کو ناین دفتینه کرن اف تشتکی پر خرابه دوی او مدیاو شبگیری ستالینیست ترک نه او فاشیست ترکا وکوه از وی گوتنه وی گوتار قط بدوی کردکی درکتناوی از قط شکل مناسب و نورمال نابینم لازمه هر کردکی انجاما گشبونا وان بویره بفکره ببینه کو او بویر گش ببن پیش کون او خسار ددن کی نه خسار ترک دبینه نه عرب دبینه نه فارس دبینه خسارا هری مزن ملت کرد و زارو کیوی ببینن لی دما کو تب امبیجن دبن باندورا دولت هرمه دا شرکی لسر ملت کرد فرض بکی بگمان ملت کرد دستکفتی وان هنه جبو پاراسنا وان دستکفتی ازی ام بخوازن نخوازن باور دکم اولکاریا و هرمه تشتی پیدوی و بینا بجیانین yani le piştiku gotine karabe piştiku dibije badul xarab basra piştiku basra xarabu piştiku ta Kurdistan xarakir tibiji ah vah wala galat bu tu manavi tune em dibinin van bu yere daviye ku ji hazirana 2000 şazda virda tişekul bakure Kurdistan qawimin bajaru helini kurdini yek hatin xarakirin Cizir, Slopi, Nisebin, Diyarbakır, Gever, Şırnak, Evvandera, Helina Kurdiniye bu. Yani ev ciya tekharakir davi travu teçi dağ yani da evvela menizanı bu devlet Türk ev kas gadare. Siberoş pişti van bu yerazi dağ yani ki usat bidi tu manavit namine. Tu manavit tunaya tişi kutubiki te لگور برجواندی داغرکر اتف بگری
ew jî dîroka vî miletê ew ê teafû neke. Ez Belê birêz verojger di ronahiya van formulasyonê we de em bigirine desta. Helwestekî wisa wergirtin, seknekî wisa hebûn li aliyekî û li aliyê din jî daxwaza Kongera Neteweyî ku kongreyekî neteweyî pêkerî ango Kurd dev ji hemû destkeftiyên xwe berdin, dev ji her tiştî berdin, her yekî, her grûbek, her layek bi aleyekê biçe û daxwazên PKK qebûl bike. Yani ev tiştekî macqûl e li gora bîrûbaweriya we. Wala ew maqûletiya vana yani gotina wî tiştekî ne normal e. Miletekî 45 milyon be. İrada xwe tu ne qebûl bike. O dest ji xwe berde. O destkeftiyê wî yê ku bi xwîna ser xwîna zarokê wî o 100 sal e bi tekoşînekî dijwar bi dest kestine. Van destketiya ji dest berdin. Tu îzahata wî tu ne. Tu gotina ku vana îzah bike sibê roj tarîhê de tu ne. Dîrokê de tu ne. Ji ber wê yekê ez wisa bawer dikim ne Rojavayê Kurdistanê, ne Bakurê Kurdistanê, ne Başûrê Kurdistanê, ne Rojhilatê Kurdistanê. Kurdinî bi PKK dest pê nekiriye. Fikra Kurdistanî bi PKK dest pê nekiriye. PKK helqekî ser vê zincîrê hatiye zêdekirin. Zêde bûye ser de zêde kirine. Eger PKK misyona xwe bi vê awayê baş û ez bawer dikim dîrok wê dawiya PKK bîne ew jî wê bedelekî pir giran be miletê Kurd wê pir biêşin lê dema ku tu bi xwe pêşiya xwe nebînî tu bi ajanda miletê Kurd netewa Kurd na bi ajanda dewletê dagirker tev bigerî wê demê ew siyaset dawiya te jî tîne ew ne dilxwaziya tu Kurdekiyek miletê Kurd bikeve nav hev û dijminê wan kêfa wan bê lê dema ku ez bawer dikim bi vê çûyînê ew yek li ser miletê Kurd ferz bibe potansiyelekî pir girîng li Başûr, Bakurê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê zî îradeyekî netewî heye bi raya miletê Kurd hatiye hilbijartin. Kek Mesûd bi sedî heftê raya miletê Kurd girtiye îro serokatiya Herêma Kurdistanê dike. Tu kes ez ne bawerim tu alî ev meydan vala bihêlin û radestê siyaset xwazên ku di perîferiya dewletê dagirker de tev digerin siyaseta ku statûkoyê diparêze radestê wî siyasetê bikin ez ne bawerim lê dema ku ew radestbûn jê nebe rojê pir dijwar zî wisa xuya li pêşiya me hene. Belê gelekî spas birêz Seîd Veroj, nivîskar û lêkolîner goş stûdyoya me yê Diyarbekirê tu li gel me. Spas xweş. Temaşevanên hêja piştî navbênekî Kurd Diyarbekirê em dê derbasî Washingtonê bibin. Di Washingtonê berpirsê peywendiyên derve yên NKSê Kamiran Hacol gelmeye em dê li ser peywendiyên NKSê û Amerîkayê carek din silav temaşevanên hêja ji Diyarbekirê em derbasî Washingtonê dibin. Kamiran Haco berpirsê peywendiyên derveyê Encumena Niştimaniya Kurd û Sûriyê ji stûdyoya me Washingtonê gelmeye. Kek Kamiran dem baş ez bi wê dest pê bikim bi bangewaza fermiya Wezareta Derveya Amerîka hûn li Amerîkayê ne peywendiyên NKSê heta niha divan çend rojê got li vê derê ne li gel administrasyona nû ya Amerîkayê di çi radeyê de ne niha gerem jor dest pê. Belê gelek baş derbas bû hatname me xelkek li vê de dît de asta Komîta Peywendiyê Derveyê Kongres, Komîta Leşkeriya Kongres, Komîta Peywendiyê Derveya Sînata her wiha di Wizareta Derve da sê dîtinê gelkî baş derbas bûn. Yek jê Michael Ratney got niha
ئاستاویژی بلند بووە بەرپرسیاریاییژی بلند بووە بەرێژی دپرسا سووری دەبوو کارێ بەژێ بەرپرسێ مەلەفێ سووریا لەبنان فڵاستین وایە بوویرە هەفدیتنەک چێبوو بە gelek موظف وەکە راوند تێبل ئەم بوارە ڕوونیشتن و هەروەها بە برێت ماگۆرگ گۆ شاندێ تایبەت ji بۆی شەڕێ داعشە ئەv دیتن هەموو مەکردن لە سەر ئەساسێ ئەم دیتنا ئەنجومەنێ بگەهێنەوانە و ئەم لوا گوهداری بکن و بڕاستی تشتێک و ئەم دبینن gelek baş bû ji ber ku em doxtekî dahatin hêjî tazeya ev administrasyona ha û hişê wa jî hê taze loma jî em dibînin ku ew axaftinê mübarek kirin bandoreke xwe baş da. Ka kamîran ew babetên ku wele gel berpirsên Amerîkî girtin dest. Çi babet bûn, çi pirs bûn ji aliyên ve ve êgo we dixwestin bêne ser mêzê? وەکو zanin em wekû beşekî ji Sûriya pirsa Sûrî bi giştî yek ji wa babetê sereke bû bêgoman dîtinê cunefiyê vê dawiyê jî yek ji wa babeta bû pirsa dî bi me taybet bi me pirsa yanî herêma Kurdistana Sûriya bi taybet têkiliyê me yê xwebxweyê Kurda babetek bû ji hemû wa girîngtir babetek jî li ser mesela vegera pêşmerga bû vegera pêşmerga me gelek girîngî daye da wa jî gelekî bi guhkî baş guhdarî kir dîtin got mafekî rewayê waya û bi taybet divê demê da got şerê Daeş di asta xwe hey berzeya gelek girînga pêşmerge jî rola xwe di welatê xwe da bibînin her wiha me pirsa federalî jî anî ziman me dît got federalî ji bo Sûriya gelek çareseriyeke baş e wezkarim bêjim me te li vir guhdariya wê pirsê jî hate kirin û me got jî ev pirs ne bi tenê ji ber got Kurd dixwazin giringa lê pêkhatiyên Sûrî êdî carekî dî tu desthilatê bike destê yek pêkhatiye da di bahweriya me da karê zirareke mezin bide Sûriya loma dabeşkirina desthilatê tiştekî baş e û nizanin jî Amerîka bixwe welatekî federala bi balkêşî guhdarî kirin û gotin em dibînin çareseriyeke lê ev pirseke bi Sûriya bixwe ve girêdaya. Belê nêzîkahiya Amerîkiyan li ser wan babetên ku we anî ser mêzê nêzîkahiyekî çawa bû ka kamîran? Ez karim hinekî gelekî taybet ew bikim di dîtinê me gelekî giring got bi Michael Ratney û Brett McGurk re çêbûn taybet Brett McGurk di pirsa nakokiyê Kurdî xwe bixwe da gelekî pozîtîv yanî me newlo bawer dikir pozîtîv li meselê meyzand û soz da yanî bi gotina soz ez bêjim soz da got gelek xebatê bikê ji bo xatirê ew nakokî nemênin û dît got ev tiştê hena zirarê didê şerê Daeş bixwe zirarê dê wê hevpeymaniya li hember terorê lazima pêşmerge vegerin mafekî wayî rewaya me jî xwest got karibê hewakê peyda bike ji aliyê terefê dîva got تعدê dike xelkê me digire xelkê me diravêne mektebê me dişewtêne me got lazima ev na rawestê û paşê diyalogek çêbê û paşê pirsa pêşmerga weka kilîta çareseriyekê di nav me û aliyê dîda evî soz da got wêna pêk bêne aynî tişt Michael Ratney bi xwe jî got ez gelekî mentiqî dibînim xwestina we û em ê hemû jî xebatê ser bikin loma ez karim bêjim me te guhdaneke ciddî hebû ji va pirsê me re taybet meselê me xwe bixwe her wiha jî me di mesela hinek nakokiyê di navbera me û rikberiyê em bixwe parçek jêna bi taybet li ser dokumenta London got dixwaze Sûriyeke Erebî İslamî bê li ser wê jî em baş axivîn û gelek guhdarî divê meselê de jî hebû
وما قلت هەگەر سووریا کە پێشەڕۆژێ ڤیرەنگی بێ بێگۆمان نەبتەنێ جهێمەنینە جهێ پێک هاتی دیژینینە وەکە سریان ئاشووری تورکمان هەرچە نەتەوە بەیان ئۆلەک بێ ji ber got Sûriya civata Sûrî civateka pir ol û pir netewaya pêwîst e destûriya Sûriya bê her kesî têda mafê xwe têde bibîne. Belê gavan niha hûn li wir li Başûrê Kurdistanê bûyerên nedilxweşê diltezîn rûdan pêşmergeyên Kurdistanê ku pêşmergeyên rojî di navbeyna wan de ne rastî êrîşekî ji aliyê hêzên PKK ve hatin û şerekî ku duhî li devera xanasor a Şingalê rûda pêk hat gelo li gel berpirsên Amerîkî we ev babet jî girtiye desta nirxandina ve li ser vê bûyerê çi ye yan jî divan hevdîtinê xwe pêş de jî vê babetê hûnê biaxivin. Belê wextê em cem Makgork bûn Brêd Makgork me jê re got va tiştekî wilo bûye evî jî got ku heyam jê çêbûye ez ves bê rabûma me hinek têkilî jî bi Kurdistanê re dayîne me jê re got ev tiştê hena zirareke mezin e yanî digihênê herêmê hemûyî bi rastî dilgiranîka mezin nîşan da got got ez min têkilî jî bi Kurdistanê dayîne û ez hê jî nizanim wilo mijar negelkî zelala ji her kesî ve lê em rênadin tiştekî xirab bibe heta ji me bê em ê hêlin ku bi rengê aşîtiyana hingî hêşer nebûbû bi rengekî aşîtiyana ev mesela çareser bê mixabin weke te gotî hêzê pêşmerge rastî êrîşekê bû ji aliyê hêzên PKK ve PKK ti meعنenîne gol wê derya ند علی قانونی ده ند علی سیاسی ده ند ترنگا یعنی معنیش هبون اول بدنینا رایدارین امریکی یکو اموابی بینن روجات دشنبه مجلس امن القومی کوشکا سپیدا اما وی مجاری جاری کی دیامه بحث بکن ما هیوی هیا امریکا رولکا پوزیتیو بلیزه دوی مسئله ده که کامیران دستکنا مدیا نزیکی PKK de mirov vê yekê dibînê ku metirsiyek li gel PKK heye ku pêşmergeyê roj li vî cihê sînorî bi cih bibin dibe ku siba rojê demekî nêzik de derbasî Rojavayê Kurdistanê jî bibin û PKK diyar e ku ne bi dilê wê ye yanî tiştekî wisa hûn çawa dinirxînin vê babet na ji xwe ya xerîb yanî PKK çi îşê wê li vê meselê de heye çi îşê PKK tê de heye ku Kurdistana Sûriya xortê wê keçê wê bixwazin hene berevaniyê di ber welatê xwe de bikin ew metirsiya got nîşan dide weke min gotî ti bingeheke wê qanûnî nîne yekçê esas hebûna wa di Şingalê de heger di wextekî de alîkarî kirin weke ku gelek cara rayedarên Kurdistana Iraqê ji ware gotin mala we ava û êdî besa yanî hebûna wa nakokiya çêdikê ji bedêla got alîkar bê weke got destpêke de hatin alîkar bin em mesela pêşmerga û vegera wana di Kurdistana Sûriya de mafekî rewa yê pêşmerga dibînin û nemimkin e em ji wê navegerin PKK çi dibêje yan hevalbendê PKK çi dibêjin ev mesela her wê çêserî yanî ev zerwê vî miletî wêlkû mênin wê her Kurdistana Iraqê mênin heta niha jî bênferahiyek di vê meselê de heye lê terefê dî her wê bênferahiyê şaş bi kar têne êmid bi hewliya min de pêwîst e lêvegerekê di vê meselê de bike pêwîst e ev çîrokê hena bi diyalog di nav me de safî bibin negihê astê xirab که کامیران di pirsa Şingalê de rastiyekî wisa rû dide lê li aliyekî din li Sûriyê duhî bûyerekî gelekî balkêş pêk hat ku li min bicê ku bi sedan gencên Kurdistanê gencên Kurd di pêvajoya parastina min bicê de jiyana xwe ji destan niha hate radestkirinî rejîmê îro hin vîdyoyên ku ji min bicê gihiştî me hebûn ku bi seyran û dîlanan eskerên rejîmê de hatine pêşewazîkirin bi hildana
ala Sûriyê û wêneyên Bişar Esedî bi wî şêweyê hatine pêşewazîkirin û bi wî awayî hata radestkirinê rejîma Sûriyê. Em ji roja pêşîva em behsa têkiliyê peyeda û rejîmê dikin. Got PKK mamostayê va peywendiya ye. Gelek cara xelkê weke goman dikirin. Ev nemumkin e, vaya şer dikin, vaya zamçe. Me dizanî bû taliya wê nehalo ye. Me dizanî bû têkiliya hene. Em dizanin hene jî wê siva jî hebin. û roja goşerê min bi çêbû me bixwe li gel sefîrê Brîtanî rûniştineke me hebû ji me re got ev navê min bi rizgar bikin lê piştî rizgarkirina yê bi heftê du saeta wê teslîmî yani teslîmê hevpeymaniya bikin yan teslîmiya bi awayekî divê jê derkevin. Yani ittifaq buware wilo bû got jê derkevin. Niha çi fêda êdî me heye wextê em herin bajarekî rizgar bikin, bi hezara xortê xwe şehîd berde bidin û car carna ew herêm neyê me ne jî û paşê em teslîmî rejîmê bikin. Bere ew na bersiva vê na bidin, ev miletê hena bi rastî xwîna xortê xwe êdî wê ji we xwazê. Em ji bo çi me rizgar kir, me ji bo çi teslîmî rejîma Sûriya kir. Heger rasta şoreşa demek me li dijî diktatoriyetê ji bo azadiyê me şer kiriye û me xwîn daye. Piştî got em xwînê bidin, ji bo azadiyê em şer bikin, em dêya carekî dî teslîmî diktatora bikin, ez xwe nizanim êdî çi navîl vê nabikim. Kaka Mîranger mirov rastiya Rojavayê Kurdistanê rastiya Sûriyê wekî wêneyekî bigirê dest, wekî tabloyekê bigirê dest, Amerîka piştgiriya YPG dike di şerê dijî Daişê de. Tiştekî eşkere ji raya giştiya hemû cîhanê re ye. Heman demê pêşmergeyên roj di pêvajoya şikandina Daeş li Başûrê Kurdistanê de rolekî giring lîstine û di şerê dijî Daeş de xwedî zanebûn, xwedî tecrübeyekî bilindin jî Amerîka vê rewşê çawa dinirxîne gelo ne paradokseke ku Amerîka bi xwe jî rolekî nalêzê ku pêşmergeyên roj derbasî xaka Rojavayê Kurdistanê bibin û Rojavayê Kurdistanê lê dijî metirsiyên ji derve ve ev xortên pêşmergeyên rojên Kurdistanê biparêzin. Gelek paradoks divê meselê de hene. Yek jê piştgiriya hêzekî duwarê dijî terorê tim mişkiletê de nîne. Em hemû dijî terorê şer dikin. Paradoksa nimre yek aliyê siyasî îdeolojî navbera Amerîka û peyeda da gelek cewazîke mezin heye. û ew bi xwe jî heta niha dibêjin divê me tir têkiliyê siyasî nînin. Ji were pêwîstin şerê Daeş bikin, wê piştgiriyê dikin. Xala di duwa weke te gotî pêşmergê Kurdistana Sûriya hene ew çawa meselen li Kurdistana Iraqê îro rola xwe di şerê terorê dibînin mafê wayî rewaya di Kurdistana Sûriya de pêk bêne. Çima rola xwe nalêzin ev yek ji sedemê hatina me ye em bêjin wana rola xwe bilêzin ji bo vegera va pêşmerga. Êmê di baweliya min de di hinek qûnaxna da di hinek germiya şer wana da belkî hatibê pêşguhkirin ev mesela hene. Ser got em zanin wextekî li ser xebitîn niha carekî dî em dibînin guhdariyek divê meselê de heye. Dizanin hêza Kurdistana Sûriya bixwe werê Kurdistana Sûriya wê êdî balanseka ne tenê balanseka duwarê wela çend hezar pêşmerge êdî hatine şerê Daeş dibikin wê balanseka siyasî jî bike. Belê Keka Mîran ez tême pirsa xwe dawî jî ku ev bûyerên ku li Başûrê Kurdistanê duhî rûdayî yekser bandora xwe Rojavayê Kurdistanê diyar kirin. Tê gotin ku hêzên girêdayî PYD êrişî Partiyên Kurdistanî kirin, bi taybetî ên girêdayî NKS dest avêtin
وان سمبولین کردستانی هر وها گلک برپرس و اندامین پدکسی او انکسی ایکو هاتی گرتن هم. مخابن افنا جارا پیشیا yani her careka yani her vakti buna da salat erişi medikin, medigirin, madravenin, işkence dikin, ala Kurdi dikkatinin, şavutinin, simbole Kurda ihane dikin. Mixabin ev necara peşiya. Lê bere baz zanibin ew çi bikin wê vîna neya me weke encûmen neya vî miletî wê neşkênin. Ev kiryar ne wa kiriye yani ya wana li goriya dijmin belkî bibe weka niktekê dijmin bi xwe nikarî bû vîna me bişkêne nikarî bû me bitewêne di xwestinê me rewayê netewî da ez behwar nakim ne PKK û ne PYD û ne xeyrî wa jî karibin vêna bikin bere baz zanibin ku xwediyê va nirxa heye xwediyê va sîmbola heye xwediyê vê elê heye. بله گلکی سپاس کامیران حاجو برپرسی پیوندین در و یه انجمن اجتماعی کرد و سوریه گوش واشنگتنی و تلگل تماشاوان نجاب وی آوایی هم هاتن داویا برنامه ایرو یا باسی روش حتی برنامه دنا باسی روش ارشادو دارد